Li bajarê Duhok û bi taybet dukandar gazindeyan ji giranbûna kareba giştî û ya malîdan dikin û weke ew dibêjin, Dukandarên sîkê ne bazirgan in ku bihayê karebê bibîte sê qat û çar qat. Daxwazê ji xwediyên malîdan jî dikin. Demjimêrên karebê li demjimêr nehê şevê wê ve nemînin û di hember de jî pare jî kêm bikin. Berî nûke kêm dihat. Vê gavê dibêjin dê keyne sê qat, çar qat. Bargeh mala gene pênc qat jî. Û ji bilî vê jî ya molda. Mesela vê gavê em dikandarîn yê nîveka sîkê. Ha sîk hemî ezil bîtin. Wextê ezil bîtin mesela spêdê saet nehê ez ê tême vêrê heta bangê mereb bangê mereb saet hevde. Şêrê ve heta spêdê ya belaşê ser me hesêb dikin. Çu tişt texîr nebûye heta heta kereb giran bitin. Kerebê çî benzînê bit çî naftê bitin keb çî bit ew tişta xirmet bin erdî de wê hey. Mesela avê û mesela karebê ev tiştên esasî wekî erzaqê yanî bi reyê min xeteke sor e bo feqîrî ku tecawiz nebitin ke alem bişit bijît. Yek ji xwediyên panzînxaneyan jî dibêjîtin, Eger beriya niha bihayê karebê me 100,000 dînar daban, et niha de bûyne 400 û 500,000 dînar. Cihê ticarî kereb geleka giran kirî. Yanî ya fî sê û çar û pênc nizan heta pêncê jî me gulê bû nizan. Yanî berê nike heker te 100,000 dabûn îhtîmala vê gavê di 400 500 hezar re lê deyî. Tu bê hesêb kê tu zarê bê lê derbêxî. Tu heqê kerebê lê derbêxî fî çar û fî pênc derbêxî. Di çi bo te mînît bi xwedanê panzîxanê? Heqê îcarê bidey, heqê amila bidey. Yanî çi bo te namînîtin. Yanî gelekî ser me givaştî mecbûrîn em jî hindî ser me tişt giran bît em jî mecbûrîn tiştê xwe giran bikeyn beramber. Her tesîr li hewlatî dibîtin. Girankirina kareba giştî û ya xwediyên malîdan li cihên bazirganî bi taybet di vî barûdoxî de dilgiranî li dev xwedîkaran peyda kirîne û dibêjin, Bazar gelekî xirab e û Karê me weke beriya niha nemaye û li cihê bac û risûmat û kareb ji layê hikûmetê ve bihête erzan kirin, berûva jî giran kiriye. Me pêkol kirin rêveberiyên berpirs li ser vî babetî wergirîn, lê ne di berhevbûn hîç daxuyaniyekê li ser vî babetî biden. Abdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.